Rastî jî em bêjin ke wed'ê hêza parastina Şingal li van her sê sal rojê derbas bûyî de wek alîkarî ya piştgirtin hatibê kirin bi şeklekî duristî nehatiye kirin. Teban tiştek alî negeştiye destê me van her çar rojê talî de. Gelek roja bi hiceta cew neyxweş e û gelek roja bi hiceta teyara neya durist e. العموم يعني مساعدات وفيشاك وسلاحة مطلوب مرة سنة دست امام بس van her çar rojê derbas bûyî de gelek neşatatî hêza parastina Şingarê hebûna. Ji ber ku berî sê roja li çiwayê Şingarê de li mewqeê Emadîn xortê me li wê derê hicûmî ser Daiş kirin. Çend çekdarî Daiş li wê derê hatine kuştin û silehê wan û bîkeysiyê wan û heta doşkayê wan anîn û laşê wan jî gelek jî hatine sewrandin. Ev beriya teqrîben çar pênc roja bû ev xeber. Bes piştî wê nav du roja jî careka dîtirê bi hawina hicûmî wan kirin û ciyê xwe Daiş berda û vegeran heta şar'a reîsiya bindey Şingarê. Yanî ew nêzîkî serê çûwê jî bûbûn. Bes elhamdulillah xortê dima û destxweşiyê li wan dikem hemişka jî yanî bê ku navik bête zikirandin gelekî li ber xwe sekinîn û ew şikênandin û diha Daiş serê çûwê Şingarê hatine kuştin li wê derê de. Ji rexê dî ve jî doh esr jî terampêlika wan hat kemînika me li mefriqê navbêna mefriqê Dohla û mefriqê Borrik de hevalê me kemînê pîşê danîbû destê wan xweş bê yanî ew terampêl jî hate demirandin sê însan tê de hatine kuştin. Zayden hesebî malumatê ji ba wan derdikevin ku sê hatine kuştin û yek hatine hatiye birêndarkirin. Vê sibê wedekî gelek gelekî zehmet bû ser me de hat bi rastî jî ji ber ku saet 5:30 sibê ev çar hemara du miderr û du hemara hicûmî mewqeê ber Şerfedîn kirin û du miderr wan jî li mefriqê ber Şerfedînê bi hawina qesif kir û wan hicûm kir. Bes elhamdulillah careka dîtirê jî ke xortê me li mewqeê xwe bernedan û li wiçê wan sekinîn heta misafeta neqebîna wan gehişte kêmî 100 meterî misafet neqebîna me wan dema û destxweşiyê li hemişka dikem karîbûn ku bi qadîfê du hemra û bi hawina du hemra ji wan bêne şewitandin û şeş ji wan hesebî mesadirêt êş misteşfa Tillah Ferhatî ke hatine kuştin û yek ji wana jî emîrê wan bûye bi navê Ehmed Xidûrî Casim Xideyir Casim bûyî navî tête kirin ji xelkê Tilmişrife li gundê bindeyî Xanesorê. Ew li wir jî ew jî ji dimnê wan her şeşet hatiye kuştin ke emîrê wan bûye. Êca bi rastî jî ême wed'ê me li Şingar de gelekî wed'ekî mihtacî misaede zûtirî wext ku bigihê destê me de ji ber ku hudûdê 2000 aîle nihankê li ber li Şingarê de maye. Eded nüfusê wan berî du roja me hemû jî kamil kirîne ji navbêne 10,000 heta 11,000 însan keçik û zarok û pîrek û zilamê ku ev Şingarê de mayîn hene. Ez hêvîdarim ku miletê me hemû jî wek ku wacibê xwe rabûyî careke dîtirê wacibê xwe rabê û karibê ku zextikê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê bike ku ev hikûmet karibê piştgirtina xelkê me bike û zûtirî wext arîkariya silah û arîkariya xwarinê bigihîne destê van ewaîla û çadira bigihîne ji ber ku zivistan va bi ser me de hat û baran her çend roja barana wedekî xerab e. Ez hêvîdarim ku meselê Êzidiya û cenabê Mîr Tehsîn Beg mîrê Êzidiya û herwiha meclisa ruhanî û hemû berpirsê Êzidiya ku karibin دعوی حکوومەتە هەرێمیە کوردستانی بکەن و تایبەت جنابی کاک مەسعود بەرزانی کە سەرۆکی هەرێما کوردستانیە گۆ زووتری وەخت واجبێ خوراوانیش بەرگۆ بڕاستی تەقسیری کە تەقسیری هەیە اش خبرێ حکوومەتە هەرێما کوردستانی سەر مستەوای شنگاری. ئەم هێویدارن بۆ تعاملە بشنگاری ڕەبێتەکردن بشکلێکی درستی وەکە هەموو باژارت کوردستانی. بەرگۆم گەلێک فەرق و جدایی نەقەبینە تعاملە وان المنطقة زمار وهروهان كي المنطقة كوباني والمنطقة. Mexmûr û her wiha tu çî heta enkê Saediye û Celewla û ewna gelek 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 ferqe teamilê de neqevîna teamila ku hikûmeta Herêma Kurdistanê van minteqa re dike û minteqa Şingalê re dike. Bi cem hêvî dikin ke xelkê me yê Êzidî karibê zextikê karibê zextikê bavîjê ser ewna vî xelkê ku kariban helikê dê bikin kekê can vî wextî de jî nihan kê car ket vî şer dest pê kiriye ez nikarim bitir bikemilînim ez hêvîdar dikim ku serkeftî bin. Şerê me car ket dirê dest pê kir bes ew xelkê me ji bîra neke û karibê zextikê ser hikûmeta Herêma Kurdistanê bike ku zûtirî wextê wacibê xwe rabê. Kekê Sibyan şer dest pê kir ji ber wê kê qisûrê efû bikin em mecbûr in ku nihan kê her kî cihê xwe bigirê. Baş e.